Silav û silav. Dem baş hevalên hêja. Em bi dersa xwe ya duyemîn li pêşberî we ne. Îro piştî danasîna zimanê Kurdî em ê dest bi alfabeya zimanê Kurdî bikin, kurmancî bikin. Di serî de di zimanê Kurdî de sî û yek tîp hene. Divê em vê yekê baş bizanibin. Îro em ê li van tîpan binêrin. Bi Fransî û Tirkî jî em bibêjin il y a 31 lettres dans la langue kurde. Kürtçede 31 harf vardır. Em ê ji xwe di vîdyoyên xwe yên Tirkî û Fransî de behsa wan dîsa bikin. Hevalên hêja. Ez ê ji A'yê dest pê bikim û hemû tîpan bixwînim. A. Asmîn. B. Berxwedan. C. Ciwan. Ç. Çekdar. D. Dildar. E. Evîn. E. Ezdînşêr. F. Ferzan. G. Gulistan. H. Havîn. I. Dilovan. İ. İnan. J. Jiyan. K. Kevê. L. Lorîn. M. Mizgîn. N. Nesrîn. O. Hîvron. P. Payîz. Q. Qenco. R. Rojbîn. S. Serhed. Ş. Şilan. T. Tîrêj. I. Gulbarîn. U. Rûgeş. V. Viyan. W. Welat. X. Xemgîn. Y. Yezda. Z. Zelal. O, ev çi ye? Hûn dibînin li vê derê hem xe heye hem we heye. Me ji xeyê re me got xemgîn, ji weyê re me got welat, tamam, we û xe tamam. Lê ev çi ye? De werin jorê. Li jorê me tiştek gotiye. Me gotiye di zimanê me got di zimanê Kurdî de sî û yek tîp hene. Lê ev xe we çi ye naxwe? Ev xe we tiştekî wisa ye ku em nikarin jê re bibêjin tîp, em nikarin tiştek din navekî din jî lê bikin. Lewma navê vê di zimanan de wekî dîftong tê gotin, bi Kurdî em jê re dibêjin pevdeng. Pevdeng ji xwe wateya xwe bi xwe dide ya rastî. Bi kêrî çi tê ev pevdeng? Dema ku em xe û we li cem hev bibînin, em ê çawa bixwînin, em ê niha li wê binêrin. Lê pevdeng ji bo çi heye? Xe û we bi tena serê xwe xwedî tîpek û xwedî dengek in. Lê dengek wisa heye ku ew deng encaq dema tu xe û wê bînî cem hev tu bi hev re bixwînî ew deng derdikeve holê. Ew deng çi ye? Niha em li wê binêrin. Niha em li jê re binêrin xweda, xweza, xwîn, xwarin. Em cardin bixwînin xweda, xweza, xwîn, xwarin. Wekî ku hûn dibihîzin ne xeda, ne xeza, ne xîn, ne xarin. Xweda, xweza, xwîn, xwarin. Wekî ku hûn dibihîzin ev her du tîp yani dengê xeyê û dengê weyê bi hev re derdikeve. Pêşî xe pişt re we na. Ev her du deng di carekê re bi hev re derdikeve. Dema em dibêjin xweda dengê bi vîya wey derdikeve. Dengekî çawa wekî yani wek xe na, wek we jî na, wek bi vîya wey. We jî derdikeve, xe jî derdikeve. Bi hev re derdikevin. Ev ne tîp e. Ev ne herf e. Ev pevdeng e. Ango dîftong e. Em vê ji bîr nekin. Sî û yek tîp heye di zimanê Kurdî de, lê di zimanê Kurdî xwedî pevdengeke ye, ew jî pevdenga xweyê ye. Belê. Niha em berdewam bikin. Hevalno bi taybetî Kurd tîpên ku di Tirkî de hene zêdetir bikardînin ku hin ji wan di Kurdî de tune ne. û hin tîpên Kurdî ku tenê di Kurdî de hene di alfabeya Latînî de
Lê di hin zimanên din de tunene, taybetî di Tirkî de tunene, ev hemû şaş tên nivîsandin carinan ji aliyê hin kesan be. Lewma em li ser van hinekî baldar bin û li ser bisekinin. Bi taybetî evên ku me gotinin ev ne bi Kurdî ne û ev bi Kurdî ne, em hinekî li van binêrin. Di Tirkî de yumuşak G dibêjin ji vê re, lê dema dixwînin wek G dixwînin, lê ev di Kurdî de ne G ye. Ev di Kurdî de qet tune ye. Tîpek bi vî rengî qet di Kurdî de tune ye. Vê tîpê qet bi kar neyînin. Ya din di Tirkî de wek Ö tê xwendin, lê ev tîp jî di Kurdî de tune ye. Yeke din Ü di Tirkî de wek Ü tê xwendin, lê ev jî di Kurdî de tune ye. û yeke din heye ku ev di Tirkî de heke mezin be, tîp mezin be, wekî Î tê xwendin, lê di Kurdî de çawaye em ê niha li wê binêrin. Evên ku bi Kurdî ne, teqez bi Kurdî ne, teqez em dikarin bi kar bînin kîjanin, em niha li wan binêrin. Ev X ye. Dewsa ku hûn yumuşak G'ya Tirkî bi kar bînin, X'yê bi kar bînin. Tenê X dengeke bi vî rengî X heye di Kurdî de. Yani dengê X jî, dengê G jî di Kurdî de bi vê tîpê tê nivîsandin. Dîsa tîpa O'yê. O di Kurdî de heye. Lê Ö tune ye. Cihê ku hûn bixwazin dengek wisa derxin, hûn dikarin O binivîsin. Li serê hûn nikarin xal deynin. Dîsa du hev û yên me hene. Lê ev ji hev cuda ne. Di serî de bizanibin ku ev Üya Tirkî di Kurdî de tune ye. Yan bi kumik e, yan bê kumik e. Heke ya yekemin ya bê kumik û ya bi kumik û tê wek wisa tê xwendin. Ferqa wan çi ye? Yek hinekî siviktir, lê ya bi kumik zêdetir bi dengekî qalin divê em bilêv bikin. Mînakan jî em ê bidin niha, lê pêşî em îya xwe jî binêrin. Ferqa Î û Îyê jî di Kurdî de hinekî li gorî Tirkî hinekî tevlîhevtir e. Î her tim di Kurdî de bi kumik e. Dema em behsa Îyê bikin, mezin be jî tîpa me, biçûk be jî divê li ser Îyê kumik hebe. Lê I çawa ye? I heke di Kurdî de mezin be, li ser Îyê wekî Tirkî li ser Îyê divê xal an jî kumik tune be. Lê dema biçûk be, divê li ser Îyê xal hebe. Ha, li vê derê em û Tirkî li hev nakin. Ji ber ku di Tirkî de ev wekî Î tê xwendin, bi piranî şaşiyên me ji vê derê derdikevin. Ji bîr nekin, heke tîpa me ya Îyê biçûk be, li serê divê teqez xal hebe. Yani nokte hebe. Hevalno, ev tîp ji hev cuda ne. Ji xwe me qal kir, lê teqez ev tîpên ku dişibin hev em tevlîhev nekin. Yek E, yek Ê. E, Ê. E, Ê. Ji bo E'yê me gotiye ker. Ji bo Ê'yê em dikarin çi bibêjin? Em dikarin bibêjin kêr. Ker, kêr. Ji bo Î'yê me gotiye pir. Ji bo Î'yê em dikarin çi bibêjin? Em dikarin bibêjin pîr. Pir, pîr. Ji bo Î'yê me gotiye kur. Binêrin kur. Ew ûya ku ji devê min derket gelekî sivik û zû derbas dibe. Lê ji bo ûya bi kumik em dikarin çi bibêjin? Em dikarin bibêjin kur. Em dikarin bibêjin kur. Ji bo v'yê me gotiye dev. Ve. Divê lêva me û diranê me werin ser hev. Divê li hev bikevin. Lê ji bo wêyê em dikarin çi bibêjin? Em mînak dikarin bibêjin dew. Dew. Binêrin. Dev û dew.
dew cuda, dev cuda. Yani dema kumik hebe an tunebe gelo pirsgirêk heye, gelo cudayî heye, pirsên wisa tên. Teqez cudayî heye. Kumik hemû wateya peyvê hin caran diguherîne. Lewma teqez kîjan bi kumik, kîjan bê kumik tê nivîsandin. Divê em bizanibin li gorî wê binivîsin. Di serî de dibe ku xeletî çê bibin, dibe ku zehmetî çê bibin, lê hêdî bi xwendinê, bi nivîsandinê ev mesele ew ê rûne, ev mijar ew ê di hişê we de bi cî bibe. Ev ne pirsgirêk e. Lê tîpên Kurdî sî û yek tîpên Kurdî û pevdenga me bi vî rengî ye. Na divir de ez dixwazim vê hefteyê hûn hin peyvan ji ber bikin, bila di hişê we de bimînin. Li gorî mijara me divê ev bên zanî. Yek tîp me wateya wê gelekî got, me gelek bi kar anîye rastî. Peyv. Peyv dîsa me gelek bi kar anî, wateya peyvê bizanibin. Wateya kumikê, kumik jî me zeh bi kar anî divê dersa xwe de bizanibin. Ziman ji xwe bingeha me ye, me gelek qal kir, di dersa ewil de me gelek qal kir. û ev çima girîng e ji ber ku em ê gelek bi kar bînin. Ev çi ye? Ev çi ye? Mînak ev qehwe ye. Mînak ev telefon e. Em dikarin bi vî awayî dersa xwe bi dawî bikin. Lêberiya wê ez ji we re stranekê jî pêşniyar bikim ji bo tîpan. Wekî ku hûn dibînin li ser YouTubeê Zarok TV marşa tîpan heye, hûn dikarin vê vîdyoyê temaşe bikin û alfabeyê baştir hîn bibin. Ez spas dikim mala we ava em ê di dersa pêşiya me de hevdû bibînin, niha bimînin di xêr û xweşiyê de.